Dem baş hevalan me heyvê carê biçûktirîn çendcarê hawbeş. Biçûktirîn çendcarê hawbeş ew biçûktirîn hawbeş e navbera jimara me ye hey me hê sehkenî çû. Me ev rengê me bikarîne. Tê pêvazê bikarînim gihêm sehkemê. 4 6 12 Ez ê vê çikim sehkemê çarê. Bo biçûktirîn çarcarê hawbeş em çi dikin? Em dê wextê jimare çar dinivîsîn em çar çare ser zêde dikin. Çar piştînkê çar ser zêde ke heşt çar dî ser zêde ke 12 û dê bi vî şêweyî berdewam bîn. 16 20 24 û îla dûmahîkê. Me hey şeş. Dê şeşê nivêsim, şeşê dî ser zêde ke dê bite çend? 12. Şeşê dî ser zêde ke dê bite 18. Şeşê dî 24. Şeşê dî 30. Şeşê dî 36 û heta dûmahîkê. Me hey 12. 12, 12 dî ser zêde ke 24, 12 dî zêde ke 36, 12 dî 48, 12 dî pêdivî naket heta dûmayîkê. Li vir ez dê sehkeme hawbeşî. Hawbeşê min ê çi ye? Yekemîn hawbeş dikevîte ber destê min, ez dê patka wî girim û dibêjim ev e biçîktirîn çendcarê hawbeş e. Dê em sehkeme. Verê 4, 8, 12, 6, 12, 12. Sekê çar li verî nîne, heşt nîne. Bes 12 ya hey, her sê gode. Kote biçûktirîn çendcarê hawbeş ku min derê xistî, x der dibîte 12. Biçûktirîn çendcarê hawbeş dibîte 12. Em vî şêweyî biçûktirîn çendcarê hawbeş diîne derve.